Dengê welat çiqas xweş e dengê hozana. Bîna welat çiqas xweş e bîna zozana. Mêrg û kanî deşt û çiya hemiya gul dane. Çima îro. Navê min Sîpan Yiğit ez li Wanê navça Bargiriyê xelqê Demirtepe Tirkî jê re dibên kurmancî dibêjinê Akrak. Em bira kar û hunera xwe dikin û Zapê li Wanê li her deverê ku derê gazî me kin em wira dewaka xwe kar pê tînin. Em miqûrî ne. Gundê me 200 mal e ama göç zehf ca çêdibe. Em ji bo hatina te jî gelek kêfxweş bûne. Tu ser çavê me ser serê me re hatî. Ev çend sal e xerîbiyê ez tew nabînim. Çemê Dîcle û Firat tê ber çavê min. Em piçûk bûn bavê wan çûne daweta devkî digotin. Devkî kilam digotin apê wan bavê wan wana kilam digotin me digot xwazî em jî me eyn tawana bigota. Êdî de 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 yê ku mesela got tê herî filan derê filan derê me îla kî me da qafê xwe me got ez evî îşî bikim. Qafê xwe dewa qurmîş kiribû. Me ewa ecibandibû. Yani müzik evrensel e dibêjin ya müzik xweş e yani. Mêriv ku ew kay qedrê derê bizan be müzik xweş e. Erê taxmek di taxmê destê law kêm gera sê welat ê jêrînê werî zeriyê wez çi bikim tu tu namûşê nerme kurmê berxê min aşkînê Erê xaliya min serê wî mêrî wî camêrî ser dilkî ra di dila lê lê nahebînê Ah werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê Ma kuma dilê rezîlê lê lê dest helandê Min Adil e. Kurê cindî me. Kalkê me ava kirine. Kalkê min Qeco. Rîne em ji Diyarbekirê hatine. Eslen navê me hatine. Yani vê miqû yani em Şêxdodê tê esayî mişkenê ha Diyarbekirê. Me 75 sal e. Me niha vî qasî ez mêdeyê de. Werî zeriyê min soxarî naçim zozana şîv û şevîna lê başibana Wer xanimê min soxarî naçim zozana şîv û şevîna lê başibana Erê to bedarim ser bejna te nik û zirav ra bala xwe nadim şan û şoretî qîz û bûka wala wele xemlê bêrîvana. Xibar girî wa xibar girî Ser te girtin ewrên tarî Axa te ne ax çekandin Dayîk bê kes zarok digirî Axa te ne ax çekandin Dayîk bê kes zarok digirî Ax bar girî wax bar girî Ser te girtin ewrên tarî Axa te ne ax çekandin Dayîk bê kes zarok digirî Axa te ne ax çekandin Dayîk bê kes zarok digirî.